Öztürk Türk Doğan Parizeri doza Musa Anter u Seroke Komalya Mafi Mirov İ hede ji Ankara'yı mehvanê min e silav bote birêz Türk Doğan destpêkê de dixwazim bizanibim gelo dadwerî li Tirkiye bi rastî bizanebûn ev 30 salin doza Musa Anter ber bi encamekê ve nabe. Bunun başlıca sebebi Türkiye'de bir cezasızlık politikası izleniyor. İrol Türkiye'ye siyasete be ceza kirin devre ve birin İrol Türkiye'ye kesin ku karmendin devletine nayın ceza kirin jiber tavanın xew emci jibere de bejine siyaseta be ceza kirin ceza ne kirin u dexastin ku doza Musa Anter Kujerên Musa Anter eşkere nekin û encamekî wiha derketiye pêşiya em ê vê bibêjin ku di 21 îlonê de dibe ev doz hilleweşe ji ber ku kuştira Musa Anterî ew e ku di çarçeveya tawanekî dijî mirovahiyê de dibe mirov bibîne vê dozê em tenê vê nabêjin ew komisyona sala 1993 û ew komisyona lêkolînkirina kujer diyarên a sala 1995 û komisyona susurlukê jî raporên wan hemiyan vê tiştê dibêjin. Dibêjin ew tawanên ku dijî mirovahiyê hatine kirin di demê de divê ew doz di demê de hilleweşin. Lewma îro rojnamegerekî wekî Musa Anter nivîskar rewşen fikir divê kesekî wekî wî hatiye kuştin û xwestin ku xofek li ser xelkê Kurd gelê Kurd dirist bikin bi vê kuştinê lewma ev dost ev kuştin tawaneke dijî mirovahiyê ye û em jî dê li ser lêgerîna xwe dadperweriyê berdewam bin. Birêz Türk Doğan tu wekî parêzerî Musa Anter parêzerî vê dozê gelo bîr û baweriyate çi ye dewlet ji derxistina rastiyan di tirsê girêdayî kuştina Musa Anter? Ben İnsan Hakları Derneği'nin eş başkanı olarak hem vek hevserokê Komela Mafên Mirovan û hem jî Anter ailesinin wekî parêzerê malbata Anter ku alîkariya wan bim hevpîşê min Selîm Okçuoğlu ku kedawiya gelek mezin heye li ser vê dozê ez bi vê du navan beşdarê dozê dibin dişopînim çavderiya dozê bikim devlet naxwaze rastî eşkere bibin çima naxwaze ji ber ku eger rastî eşkere bibin ew rêxistinên neyasayiya yên di nava devletê de hemî eşkere bibin eger were bîra we Mehmet Ağar gotibû ku heger ez blokek ji nav dîwarê vekişim ew dîwar di hilweşe Mehmet Ağar wiha gotibû niha ew Levent Göktaş'a ku kujerê Hablemîtoğlu ye kuştina Hablemîtoğlu ye ew jî heman tiştî gotibû niha di nava devletê de hejmarek çete hene rêxistin bûne hêza devletê bi kar tînin û keşû hawaya siyasî birêve dibin. Ev li Tirkiyeyê yek ji wan pirsgirêkên bingehîn ê Tirkiyeyê ku em ji vê re dibêjin rêxistina kontrgerîlla di gelek li dijî Kurdan, li dijî Alewiyan, li dijî Sosyalîstan, li dijî Oldaran gelek tawan kirine ev rêxistina kontrgerîlla hasıl kelam li dijî hemû kesên ku bi dû dadperweriyê ne tawan kirine lewma ji bo eşkere nekirina van tawanan vê rêxistinê naxwazin ev doz jî were ronîkirin kujerên wî were eşkere kirin niha em pay lêgerîneke viyaneke siyasî ne ku vê dozê eşkere bike di vê dozên bi vî rengî werin eşkere kirin û em jî dixwazin em jî di wê baweriyê de ne ku rastî em dixwazin rastî eşkere be em di wê baweriyê de ne ku rastî dê di pêvajoyeke derbasbûna dadperweriyê de di ev bigihîje armanca xwe û eger Tirkiye bibe welatekî demokrat di ev doz eşkere be em bi dû dadperweriyê û rastiyê ne û em
ew kesên ku naxwazin bi dadperwerane vî welatî birêve bibin dixwazin vî dozî wiha bê encam bihêlin. Birêz Türk Doğan wekî parêzerê dozê işte dipirsim. Ger dozê betal bikin dê helwesta we çi be? Sorunuzu tam olarak duyamadım. Min pirsa we nebihîst dikarî dubare bikî. Ger doz bê betal kirin Tabii ki biz vê helwesta we çi be? cihaz haklarımızı kullanacağız. Belê em ê mafên xwe yê nerazîbûnê bi kar bînin, em ê nerazîbûn nîşan bidin, ev doz dê biçe dadgeha îstîstafê, paşê eger em encamek bi dest nexin em ê biçin dadgeha bilin, eger em encamek bi dest nexin em ê paşê de serîl dadgeha yasaya bingehîn bidin û piştre em ê vê dozê bibin dadgeha mafên mirovan Ewropayê. Hûn li ser ekranê xwe jî nîşan didin, niha ev di kuştina doza Musa Anterî de dadgeha mafên mirovan Ewropayê ji xwe Tirkiyeyê mehkûm kir. Ji ber ku xwestibû divê Tirkiye proseyeke dadgehkirine ya bi bandor birêve bibe dadgeha mafên mirovan Ewropayê wiha ji Tirkiyeyê xwestibû. Lewma Tirkiye ji xwe biryarên yekîtiya biryarên dadgeha mafên mirovan Ewropayê bi cihî nanî lewma em ê dîsa serîl dadgeha mafên mirovan Ewropayê bidin û pêvaja ji bo me dawî nabe. Wekî serokê Komeleya Mafê Mirov İnsan Hakları Derneği wekî serokê wê işte dipirsim birêz Öztürk Türk Doğan ger ev doz jî ser wê bê pêçandin negihê encamekê dê weke Komeleya Mafê Mirov sekna we çi be? İnsan Hakları Derneği olarak tabii Wekî ki Komeleya biz Mafê yine Mirovan Türkiye'de bêguman cezasızlık em ê uygulandığını dîsa bibêjin ve cezasızlık ku li ortadan Tirkiyeyê kalkması için ceza nekirin heye û dijî vê jî em ê tê bikoşin. Ez vê jî amajeya vê jî bikim di dozên wiha de Komîteya Wezîran Ewropayê çavderiya dozên vî rengî dikin û Tirkiye ji ber ku biryarên dadgeha mafên mirovan Ewropayê bi cihî nayne ji ber dozên ku jer nediyaran û şewitandina gundan hilweşandina gundan û ji ber van dozan Konseya Ewropayê çavderiya Tirkiyeyê dike û em ê wekî saziyeke sivîl dîsa serî li wê derê bidin bêguman bir an önce desthelata siyasî divê tutum almaya davet em bang li desthelata siyasî dikin ku bila helwesteke werbigire ku bila bizane dozên ku li dijî mirovahiyê hatine kirin di demê de windan abin û têkoşîna me de berdewam be ji bo dadperweriyê. Spas bo mêvanbûna te Öztürk Türk Doğan parêzerê doza Musa Anter û serokê Komeleya Mafê Mirov İHD ji Ankara'da. İyi yayınlar dilerim.